Bazar û kertê saxlemiyê û hatin û çûn û cihê vehewandinê ji peywendiyên rojane ên hawlatiyane digel da. Lê li gorî ku welatî xuya dikin, bêmûçeyiyê û qeyrana darayî kartêkirin li ser vê peywendiyê kiriye, bi şêweyekî ku bêmûçeyî û bêkarî bît, digel da bihayê bazarî û xizmetguzariyên cida her bi giranî bît. Pêdivî ne nûke yanî hikûmeta xwecihî çi be hikûmeta me va bazara va esara rêk bexîtin biha. Dîf vî bardoxê nûke ku nûke mûçe mûçe muwayekî zor e nîne û her wisa porek jî zor nemaye li destê hewlatiyan de. Melmeketê xwe bû. Kirêdar be, îcardar be, bê meaş be, pêşmerge be, çar man, pênc man ratibê newege wê nexweştir êdî heye, êşa dilî ye. Em dê çi bêjin, çi destê me nû çin. Ji bo heman merem jî Encûmenê Parêzgeha Dihukê kombûnek encam da li jêr navê çewaniya sivikkirina qeyrana aborî li ser hawlatiyan li dor tewerên kertê sotemenî û bazirganî û kirêya xanî û dukanan û li heftiya bihêt wê biryarên li dor van teweran bihêne diyarkirin bo raya giştî. Yê rûniştnameya evro ke ew jî kê pêkhatî bo bo sekterê saxlemiyê kanê çi pêngav bêne havêtin bo hindê di vê qeyranê de barsivikiyek bo xelkê me bête bête kirin. Mesela hatin û çûnê meseleka gelek gelek ya giring e bo qutabiyan e, qutabiyê temî qûnaxê dixwandinê ne bo hêlê ji derve ne ev e bi xwe bi xwe jî dibîte gelek cara barê giran û digel hindê jî ket ket navxweyî kar bête kirin ku bişên ji bihayê va jî hindekê kêm bikeyn. Digel qeyrana darayî de, welatî xweziyar in ku bazar bi şêweyekê bihête rêkxistin ku digel qeyrana darayî de biguncît. Bo vê mebestê jî çendîn hewl û pêkol hene. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.